Pitirî salekê derbas bû Şengaliya li bin destê çekdarên DAIŞ ve belê beriya çend rojan amadebaşî hatîne kirin ji layê hêzên pêşmergeyî ve bo wê çendê operasyoneka berfireh bêt encamdan ji bo rizgarkirina bajarê Şengalê. Belê tanoke ev operasyone nehatiye encamdan. Pêşmergên nava bajarê Şengalê de wesa dene xuya kirin ku ew xozyarin dest bi operasyona leşkerî bihête kirin ji bo rizgarkirina bajarê Şengalê ji ber ku ev operasyone gelek dom nakêşît. Gelek pêxoş e tab'an ku me gulê bîtin biryarekê bidin bo hicûm li ser Şingarê. Ev e çend dem mudeye em li hêviya vê delîvê û em di haletekê amadebaşî dayne bo her deqîqeka biryar me hate dan. Înşaellah ez girîntî deme xelkê Kurdistanê bo mudê şeş saeta heta heft saeta Şingar dê te rizgar kirin. Belê texîrbûna ku bijme te ez bo we danim ku şeş saet yan heft saet ew ji ber hindî têntiyê hatiye çandin ti rêkê serekî da û tu wan rêka ev di goman de ku di pêşmerge tê raçit texîrbûna me çêbîte ser wê em piçekê texîr bîn heke qet wez'ê DAIŞ tîroristê DAIŞ gelek û gelekê xirab e û înşaellah ez vî dema we dubare bi zîtirîn kat Şingar dê te rizgarkirin. Emîd Îzzeddîn Se'do berpirsê Lîwa 12 diyar ketin ku paş êxistina kontrolkirina bajarê Şengalê girê daye bi keş û hewayî ve ji ber ku firokên hevpeymanan dê rolekê berçav hebîtin. Carê hinek eger hebîn ew egerê pêşahêkê egerê keş û hewayî bîn nihate bikayîne din wan. Hinek dî derêjek eger hebîn yê hevpeymana wan a li ber hindê heta ku vê gavê ew plan hêşta nihate dariştinê wan a û her wextê ew plan temam bibit wan a pêşmerge li hemî berokên şerî amade ye û dest bi karê xwe bikit wan a. Bêşik Şingar cihekê zor stratejî ye taybet bo miletê Kurd, taybetî bo serokatiya Herêma Kurdistanê, bo hikûmeta Herêma Kurdistanê, bo xelkê Kurdistanê çunkî Şingar Kurdistan e û xelkê tê de dijît gelek pêkhata tê de dijîn wekû Bisilman, wekû Yêzidî, wekû Mesîhî, wekû Kurd, wekû Ereb, wekû Tirkman gelek xelkê li vê deverê de dijît. Ber hindê Şingar cihekî zor stratejî ye bo her du aliyan. Qana bawerîş heye dê Şingar bite hesma şerî. Dihête zanîn ku operasyona rizgarkirina bajarê Şengalê diketiye nexşê plana pêşmergey de, ji ber ku çendîn hêz rewaney derdorên Şengalê hatine kirin, mîna Xanesorê û Barê û Herdaniyê û nava bajarê Şengalê de û çaverêy biryara kotayî ne ku dest bi operasyona leşkerî bihête kirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Şengal.